Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Gelê misilmane di vê waza xwe de em ê behsa ferzê destilmêjê kin û behsa xêra destilmêjê em ê bikin. Xuda Eze ve Celle di sûretê Maîde ayeta şeşa de wiha gotiye. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhellezîne amenû, Gelî însanê ku îman anîne. Îzâ qumtum île's-salâti, Wextê we ku em ê rabin li mêj bikin. Fexsîlû wucûhekum, Rûyê xwe bişon. We eydîyekum îlel-merafiqî, Her du destê xwe jî digel her du anîşka bişon. Wemsehû bîruûsîkum, Serê xwe mesih bikin. We ercûlekum îlel ka'beynî, Her du lingê xwe digel her du gwîzeka bişon. We în kuntum cunuben fettehherû, Eger wina bi cenabet bin, xwe paqij bikin. Yanî ğusla xwe li ser xwe hilênin. Xuda Eze we Cella di vê ayetê de ferzê destilmêjê ji me re gotin. Li gorî mezhebê Îmamê Şafiî ferzê destilmêjê şeş in. Yanî va her şeşa miho pêk bênê, mihoy bi destilmêja miho karê dî li mêj bikê. Ferza ewil niyet e. Çunku Pêxember aleyhîsselam gotiye emel li gorî niyetê Xuda mukafat didê. Yanî miho çi emelî bikê niyet onemlî ye. Niyeta destilmêjê wiha ye, Neweytu raf'el hedesî, Min niyeta bêdestilmêjiyê ji ser xwe dirakim. Yan jî karê wiha bêjê, Min niyeta ferza destilmêjê eda dikim. Kûjanê bêjê çê dibê. Karê wiha jî bêjê, Min niyeta destilmêj digirim. Ev ferzek, ferza dua yê rûyê xwe şwê. Ya lu avê xê destê xwe da niyeta xwe nê min niyeta ferza destilmêjê eda dikim rûyê xwe şwê. Niyet yek, şuştina serçav di do. Şuştina her du mila sê. Mesha sêrî çar, şiştina linga pênc, sira yanî pêşî niyet, dûvre şiştina serçav, dûvre şiştina desta, dûvre mesha sêrî, dûvre şiştina ling tertîb, ev jî bû şeş ev ferzê destilmêjî ne. Însanekî ku va her şeş ferza bi cih bênê î bi destilmêje. Êdî ka xêra destilmêjê çi ya Pêxember aleyhîsselam xêra wê ji me re gotiye. Cabirê kurê Abdullah Xude jê razî bê dibê Pêxember aleyhîsselatu wesselam wiha gotiye, Mifteha cennetê li mêj e. Yanî heta miho herê cennetê gerek li mêja miho hebê, miho li mêj kiribê. Mifteha li mêjê destilmêj e. Heta ku li mêja miho meqbûl bê, qebûl bê, gerek mihoyî bi destilmêj bî. Gelî misilmana, Pêxember aleyhîsselatu weselam gelek cara diçû lav ziyareta, diçû lav mezela, ji bona ku mirinê li bîra xwe bênê û ji bona ku axiretê li bîra xwe bênê û tewsiya çûna ziyareta la mezela li eshabiyê xwe dikir. Digot win jî herin lav ziyareta deqene win mirinê li bîra xwe bênin. Rojeke Pêxember aleyhî selatû weselam bi eshabiyê xwe re di ber qebrîstanekê re derbas bû, Pêxember aleyhî selam selam li wa kir û ji wa re dua kir. Pêxember aleyhî selam got, Esselamu aleykum ya dara qewmil mu'minîn we inna înşaallahu bîkumul lahiqûn. Got, Selam ser we bê ya misilmanê di va mezela de û înşaallah. Em jî di pey we re werin em ê gihine we. Got xwezîka min birayê xwe yê mu'min yê ku hê nehatine dinyayê min dîtibane. Eshabiya ji Pêxember aleyhî selam re got, Got ya Resûlallah ma em ne birayê te ne? Pêxember aleyhî selatu we selam got, Win hevalê min in. Birayê min ewan misilmanê ku hê nehatine dinyayê, hê e nedîtima û îman bi me anîna ew in birayê min. Vê carê eshabiya got go ya Resûlallah yê ku hê nehatine dinyayê tê çawa wa nas bikê roja qiyametê? Pêxember aleyhîsselam ji wa re got, Go wextê hespne reş hebin û hespekî ku lingê wî û aniya wî spî bê di lav wa hespê reş de, mihoyê nas bike yan na? Gelek hespê reş hene û hespê te jî aniya wî spî ye, lingê wî spî ne, î ji way belî ya di lav wa hespê reş de bê, tê hespê xwe nas bike yan na? Gotin belê em ê hespê xwe nas bikin. Pêxember aleyhî selatû weselam got, Go birayê min yê ji ummeta min go roja qiyametê ez ê wa bi rohnay nûra a'daê destilmêja wa nas kim. Yanî rûyê wa nûr yê jê çê, destê wa nûrê jê çê, lingê wa nûrê jê çê. Yanî cihê destilmêjê yê parlamîş bê roja qiyametê li ser hewdê Kewserê ez ê li hêviya wa bim. Gelê misilmana eger miho bixwazê roja qiyametê miho werê naskirin gerek miho destilmêja xwe xweşik bigirê. Destilmêj hem paqijiya bedenê ya hem jî paqijiya manewî ya. Çawa însanekî ku çemek di bin mala wî re derbas bibe, rojê pênc cara xwe di wî çemî de bişwê, xwêhdan, bêhna xwêhdanê jê nayê, qirêj li ser wî însanî namînê. Însanekî ku rojê pênc cara jî destilmêj bigirê, ti guneh, ti xeta li ser wî însanî namînin. Xeberdana ma dawî hemd ji Rebbê alemê re bê.